Ev çend roj in Şaredariya Gel dest bi sererastkirin û nûkirina rêya taxa Miftî a bajarê Hesekê kiriye. Li gorî şaredariyê dê tevahiya rêya ku dirêjahiya wê 504 metre ye û pehnayiya wê jî 10 metre ye kevir bikin. Li gel wîna jî Hevserokê Beşa Çandê ya Şaredariya Hesekê Fadil Ehmed dibêje, Li gorî planê divê ev proje di nava sê mehan de temam bibe. Proje kevirê bazil tîne wê bên danîn. Tûla dirêjbûna vê şareyê li cem me 504 metr tûlî yê. Pehmbûnayê 10 metro yê. Li cem me kevirê baziltî heye. Kevirê baziltî li cem me kemiya wê 5040 metr murebbe ye. Li kêlekê kevirê ew hecer bazirtî jê dibêje, li cem me resîf û redîf heye bi enterlokê mulewen. Yanî kevirê redîfa yê enterlok mulewen û li cem me bilatê ersîfe enterlok mulewen. Me dest pê kir bi destpêkê de wek texşîn ji şari'ê re. Dûrê me ew resîfê kem raştênê yanî resîfek bilind bû yek nizm bû me me raştênê bi giştî ji bo ku me nasîb muheqeq be ji destpêka şari'ê heta dawiya şari'ê. Li bil îdafe cem me wê li ser wan resîfa jî wan enterlokê milewen em ê dara dînin darê nûiya nûê şemsî a dinê em ê kursiya dînin kursî wê şemsî jî li ser hebin wek kesêk li ser kursiya rûnên li ba Doktorekî bin cow wek munasib be ji xwe re li jer rûnên wê ser kursiya rûnên dar wê li bên çand dar yanî wê meşrûekî gelkî wê baş be û fêde be ji milet re û civakê li wê derê.